Carkê cara rehmet dê bavê hazir û guhdara zê çêrûkê şewe re bêjim meselekê. Navê min Îbrahîm Uzayî ye ji Batmanê me. Dibêje Eliyê Neh zelamkê re dibêjin Eliyê Nehçîrvan. Eliyê Nehçîrvan çi mesela wî heye? Çi Elî ya dinyayê de tu îşî nake, îşê wî nehçîrvanî ye, ji xwe re diçe nehçîrê. Dibêje rojkê çû nehçîrê nêrê marekî mezin marekî kiçikû girtî dide ber geza. Welê geza lê dixe, welê lê dixe, welê lê dixe, welê xwe lê war dide û zilmiyê lê dike. Elo jî dibîne roja hîn mara Elo nedîtiye lê Elo ew dîtine. Ew jî ji bi Xwedê heme ev jî nehçîrvan, ev jî nehçîrke. Ez ê ram ser xwe vî marê mezin bikujim. Elhamdülillah. Da qena vî marê kiçik û vê zilmgelî neke. Desta wî kevirkê kuçikê datîniyê nemê datîniyê Rebbil Alemînê banî vî kuçî dibe weke çar tilya holî tu deynî nîv bûstê û dûvê marê kiçik û jî dike û marê dijê her dot rabin. Ji hey hawara ji Xwedê ya Rabbî min got qe ez ê marê mezin bikujim çew me ew dûvê marê kiçik û jî dike. Welhasil tê tê mal îvara Tu nebîjî ev marê hejî bîka mîrê mara ye. Ev marê kiçik dîvê wî jî kirî bîka mîrê mara ye îvarê diçi mal dibijî kê tu holî qebhet kirî. Cola Elwê Nêhçîrvan. Elwê Nêhçîrvan ê. Disa xwe mara mara xwe têxin mara welê rê dike welê rê dike welê rê dike ji herin. Vî zelamê he sax bînim ber destê min ka çi bînim serê wî. Malê gew jî têne îvarê mala Elû nas dikin tên tên demê derdikeve diqine bi çi camgê bi şêv û digirin hem xwe sto werdidin hem xwe li pêya werdidin piyê wî zaf dikin destê wî zaf dikin dixişînin heta tînin ba mîrê mara. Tînin ba mîrê mara dibijî çima te holî çêkir? Te ev ev bîka min holî qebhet kiriye. Ke heyran wela min niza bîka te ya lê belê marê di mezin hebî holî girtibî û ges lî didan koyê bixwara koyê çi jî bikira got min jî gazê hemû kuçikê deynimî wî marê mezin bikujim diqine hew zilmiyê li vî marê kiçik bike. Got Rebbilalemînê banî ew kuçê min birin dîvê vê marê kiçikû de jî kir. Got webî an ne webî? Bîka xwe re got wela webî. Ha, got nexwe nedaniye te daniye marê de. Got elo, got ho, got ku devê xwe jey vekir. Demê devê xwe jey vekir, got dê perûkê bidem te. Demê devê xwe jey vekir, pif kir devê wî. Wî mêr, wî wî mîrê mara pif kir devê Elo, demê Elo ev pifa he ça qirka wî de û devê wî de. Çiqe heywanê dinyayê de heye, Xwedê Teala ezmanê wa Elo da zanîn. Çi bîjin zanibê ca. Yê teyro, yê pazo, yê guryo, yê rîvyo, yê hirço, yê berazo çiqe heywana dinyayê de heye biştexile, Hovila xwe re biştexile ji wa safî dike çi dijin. Got here mal. Here mal wextê te holî ev ewa he nekiriye ev qebheta te ne ji ber te ne zilmî li wî negiye te demek te ne ji qebsen welî kiriye. Here mal. Elbê gewcî tê mal. Hay rojkê hay di dua sisa dîsa diçe ref û nehçîrê elbê gew rasta kehiyê pastê ye. Rasta kehiyê pastê ye. Vêca îvara rojavaya ga qad biştera şivano Elû ga rehmet ga Elû ga qad biştera şivano ga rehmet dê bavê te Elî ser çava tu hatî te xêr e. Gola jî hatibîm refa nehçîrê îro min tu refa nehçîr nekir ez ê biçim mal. Ê got tê çi dikê tê pezê xwe bînî mal got wela ez ê pezê xwe bidim vê guherehe lê belê çiqas min dinyayê de pezê xwe dayî vê guherê ez nêrim sipê û paziş vê pazê min kêm dibe. Aniza ne diz dibe, aniza ne gurî dibe, aniza çi jî tê hema welê û çiqas dinyayê de min kiriye tecribe min dayî vê guherehe. Li vî cihê he paziyê me wan da bide sibê. Heyne got belê. Got tu zanî çi ye? Got çi ye? Got de nexwe îşi bide vê dê û tu razî ez ê li ber bim heta sibê heke paziyê te kêm bî ji xwe kêm bî heke kêm nebî ewa kêm dibi tê bidê min. Min îro nêhçîrvanî nekiriye tê bi min wî pazî bidê min wê heywanê tê bidê min ez ê bem zarokê xwe re şer jî kim. Ê got mal baş e. Here ez zanim yê biçe. Hema nexwe bi leş te re bi xîrtir e. Radibiste xwe pezê xwe de wê guherê û dilê wê şikeftê radizên û welhasil wê ber tehtê dibe wextê xewa dereng şêve sirê payîza dereng e sirê çile ye ewro welê spî çêdibe li ezmana ewro welê giran çêdibe. Rebbê alemê berf û baranê welî dide. Berf welî tê, welî tê, welî tê. Welî wey tu kayê û milhîbê hila vî jî welî kaxtê zemanê berê xelkê bêhindera çiwa ka hiltavê milhîbê û ka bav dibe welî berf tê. Nêrî û ji xwe şivan roza Elo jî nêhçîrvan e nêv peyz de. Nêre nîrîkê dijî a welî diqare. Ji ho barano, baran dibijî ho nîriyê keve, dijî ho. Dibijî te emrê xwe do nivane, bertehtê, rizdeyê, avahiyê. Te nedîtiya em biçî îşiv xwe bikînî. Lê belê îşiv berf kê bêya Ne pas ne şivan xilas nabin yê hemî bimirin. Şêvi welî xirab e. Heyne go belê go wala min li wextkê a kehrik bî, a xwedê dabîm a karik bî û min şikefti dîtiya. Şikefti welî xweş e, germ e, mezin e rêya me vî qopazîtî de heye. Welî ji hev re ji nîriyê kever û beran. Elû jî ji xwe re seyra wa dike zane çi ji. Ji dene xwe rabe ser xwe, keve pîşa pêz, ez ê pêz rakem. Beran dibîje, ez ê deynim wa boça hemiya rakem, tu keve pîşiya wa û here, ka em xwe nekînî wê avahiyê. Ê got baş e. Radibe ser xwe, deng pêz dikeve padê gew, radibe ser xwe, nêriyê kever dikeve pîşiyê û beran datîne pêz radike û dibin rîs, şivan hişyar dibêje, Yah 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 yah! Xwey min ya bi xwe baf tê qelandine tê kî ve biçî. Elo dibijî şivano ji ji deyneke. Îşiv îşê min e ne yê te. Hema tu jî rabe kulavê xwe bigire xwe û em kevî nêv pazê xwe û biçî. Kuro vê berfê em ê biçî kî dî elo tu ji wa pîaqiltir î me ew heywan e ra bige tu yê bi kî ve biçî got bi xweda em ê li pey biçî. Êh ketin pey hevdu padê gew rîz bî ço ço welhasil çûn çûn Xwedê we hez kir gihan di şikeftê berfa gew hot welî tê welî tê welî tê axiriyê welhasil gihan şikeftê gihan şikeftê qederê wey mo bîje Nîv metrê berf hat. Xwe gihandin şikeftê, şivanê gew çand mal ve, pazê gew jî çand mal ve. Ê ê. Rabî ser xwe. Û wê şêvê bî sibe qederê du metra berf hat ke ne kes kare derkeve ne tu. Elo şivanê gew jî ji xwe re agir kirin. Û ji xwe re kar ji wa şer jî kirin, karek şer jî kirin, goştê gew xwarin, taşta xwe. Du sê rojan man wê şikeftê de nika derkeve. Elo rabî ser xwe, îca şivan got, Elo, goh got te ev minet te hel min kir heta Xwedê ez jî xilas kirim, pez jî. Nexwe min naşt biçe. Vêca ka çi bidem te? Got walla hema tu zanî, tu çi bidê min min dibê. Rabî ser xwe, desta wî jî guhê du bexika digire. Tîne dije heşt xwe re be şer jî ke tevê be mor tevê bila nêv qêz da be heta wextkê tu hatî te bir. Got baş e. Radibe ser xwe zincîrê vê re ay bûstekê zincîr vê re davêj devê tûrê xwe tûrê wî yê nan. Wê zincîrê tîne têxê nêv agir da bi guhê we herdu bexika ve datîne daqine bi dirûfa wî bizan bi kî şikiniyê wî. Guhê wa dirûf dike têxê nêv pêz de jî heta wextî hepî ve hat. Çi baş e. Welhasil ev elwê hecî tê mal û weqeetê lê diqewime ji xwe re ji gund derdikevin diçe ji bîrê diçe ji bîrê diçe qederê de qederê 15 20 sala di niv dinyayê ve. Ew zarokê xwe çûne derkên ji xwe re mam dinyayê ve û mûşir biçe Stenbolê. 20 salê wa ka deh 15 salê wa diqedihîn tê mal. Têya mal, mala xwe dîsa tînê gund. Diçi ba wî şivanî gelo êmanet yê min li vê dê hebî ku te weya an ne weya, mirin an na. Cê wela nemirine. Wela nemirine. Radise xwe nêrê 60 mêşin pazê quyun jî zîde bîne. Tînê cê xwe de ev her 60 hebê heş û her du kobra çêbîne. Lê belê tu zanî vê ca min ji te re xwey kirina, min te'b bera dîtiya. Ê ga heyran bila nîvî li min be nîvî li te be. Avîsta xwe nîvî da lê vekirin. Îvarê Elo jî Elwê Nêhçîvan jî ravîsta xwe sêh bizinê sêh pazê xwe anî, mêşinê xwe anî hat mal. Jinawiya dirê malê ya got kure ew çi paz e? Got wela pazê min e. Heyran, te pas nîne, tu zelamê feqîr î, ka ev pazê kê ye te dizî, kê li min aye, min navê ye. Welhasil got, an tê bîjê me ev pazê heş kê aniye. Mesela xwe jê re bîjê, dibijê ez ê bimirim. Nabîje. Hey mesela xwe jê re bîjê, dibijê holê ezmanê heywana zanim, holê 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 ez ke sirê me elwê bimire. Û nebîje ji nidije iltê biltê yan ez ê li yan ez ê yan ev pazê li mal ve be yan ez ê li mal be. Ez ê dev ji te berdim. Ev pazê heram nabe. Welhasil ber hev dide wê şêvê dibe sibeh. Dibe sibeh jî filan kes nexwe rabe ser xwe here sîtilê ji mala filan kes ev sîtilê mezin hebî. Savar û der berê tî de dikelandin. Here sîtile wa bîne û dirê malê deyne ser kuçikê, agir bike û tijî av bike, germ bike. Here bîje mela bila bê min bişî û ez yê biçim xatirê xwe ji pazê xwe bixwazim. Ez ê vê meselê ji te re bîjim, ez ê bimirim û jî di tu zanî. Ez bîjim ez ê bimirim, jî bimire. Yan tê bîjî yan ez ê yan nabijim yan ez ê bimirim jî nexwe bîje bila tu bimirî. Zê baş e ez ê hûn çêke ew jî çi sîtilê tîne agir dike avê de bin elûcî te dirê govê dirê şikefta xwe dirê vê paz vedike derdikeve dirê malê vêca ciwa of ay qederê mitre û nîvê Fireh devê şikefta wî re di wê mixareyê re dibûre û pas dîda. Pazê gewr derdikeve baran pey mêşinkê dikeve. Haşayê bi çi ser. Vêca dibije ew mêşin ji virr xwe ser wê cihê re ta ji vî milê de. Dibije dibije tu çima çayî wê dê ji hey tu mêrî tê jî xwe bavjî vê dê bêyî haşa îşî min bikî. Dibije Ma çira ez ê baran dibijim mêşinê ma çima ez ê xal pay te bavîjim ma ez dîn im ma ez ehmaq im yan dîvê me biqetî yan pê min bişkê yan belayê bê sirê min ev her tu çayî cehenema te kî ne vê li ba me hene em ez ê haşa biçim ser vê ya din ev mêşin vê dê çima ez ê li pay te bê me demê baran ji wê mêşinê re dibîjê dikeve sirê me ji ya elo elo yê ji binê Ez jim jina xwe, ez bîjim ez ê bimirim, ew dibîje bila bimire ma, hema an tê bîjî an tê bimrî. Bîje bila tu bimrî jî. Xwedê ez jî yê biçim wê berdem ji xwe re jinê dibînim. Hey bivê bila biçim, bivê bila neçim. Ez ê ji xwe re jinê dibînim, xwezê xwe bi xwe bide bi jinkî, tu bîne ev heywan ke dije xwe re li pey min were vîmrî jî, Allah ma çira ez ê bêm wîmrî, vel ba me hene. Ma ne tu hema ne bila ne tu bî ve ev qosê de weytene. Welhasil aqil ket sirê Elo, Elo jî hat got jina xwe vê avê deyne, Xwedê ez nabîjim û Xwedê bila ez nemirim here tu çayî cehnima te kirî. Ha ha mesela gew çêbî Elo jî aqilê wî hat sêrî û ew jî rabî ser xwe jina xwe berneda, jinkê jî got nexwe Nebîje ez ji wê textê tu mesela fazê kê ye te aniye ez ji wê te. Rabî ser xwe nî ko çêrika min çavnê bide viya rehmet dê bavê hazir û guh dîra.